دەچینە گوندی ڤرەفسکی لە کۆماری ئۆزباکستان. ئەو ناوچەیەی زۆربەی خانووەکانی لەلایەن پێشمەرگەکانی مەلا مستەفای بارزانی لە ساڵی 1952 دروستکراون. لە دوای ڕوخانی کۆماری کوردستان لە مەهاباد مەلا مستەفا لەگەڵ چەند پێشمەرگەیەک لە ڕێگەی پەڕینەوە لە ڕووباری ئاراز دەچێتە یەکێتی سۆڤیەت. جا دواتر هەندێک لەو پێشمەرگانە دەگوازرێنەوە بۆ کۆماری ئۆزباکستان، لەوێ خانوو دروست دەکەن و گەڕەکی پێشمەرگە پێک دەهێنن، هەنێکیشیان ژیانی هاوسەرگیری پێک دەن و دەبنە خاوەنی ماڵ و منداڵ. جا هاوکارمان کامێشە دادی دەچێتە ماڵی یەکێک لەو ژنانەی کە کچی ئەو پێشمەرگەیە بووە، یەک لەو پێشمەرگانە تا ئێستا ژەنێ ئەو خانووە دەژی کە باوکی بۆی دروستکردن. ناوی ناوچەیە ڤرێڤسکی یا ئۆزبەکستانی دروکە شۆڕەشە کوردستانی دا جیهێکی گرنگ گرتیە. لێ ساڵە 1948 دەما مەلا مستەفا بارزانی و 500 پێشمەرگەیان وی ji Azerbaycanê hatin veguhastin Özbekistanê wan hê nedizane ku navçeyeke bi navê Virêvskî heye û ew dê salên dirêj lê bijîn. Sala 1952 hemû pêşmerge ji gelek herêmên Özbekistanê ku hatibûn belav kirin civandin li şarûçkeyê Virêvskî bi navê xwe yê îroyîn Almazar pêşmerge li vêr gelek xanî ava kirin. Hinek ji wan zewîcîn û bûn xwedê zar û malbat. Yek jî xaniyên li Virêvskî ku pêşmerge bi destê xwe ava kiriye ev mal e. Keça hemen pêşmerge. Ez ê me xanim îro jî li vê xaniyê dijî. Bi gotinên dayika min pêşî pêşmergeyên Kurd belav kiribûn hemû herêman. Li Semerqendê, Firûnzê li her derê paşê wan anîne vê derê li Sovxozê bicih kirin. Li Almazarê navçeya Çinazê ew gelek bûn wan li Sovxozê kar dikir û lewma jî wan pêşê ji xwe re xanî ava kirin. Diya min tevaya jiyana xwe li benda hevjînê xwe bû. Bêguman qet hevjînî nekir. Gelek hestiyar dibim. Wê pir hez ji hevjînê xwe dikir. Lewma jî hevjînekî din nekir. Bi zorî û zehmetî em mezin kirin. Baş e, şikir her tişt baş e. Hingê ez diçûm dibistanê pola heftan bûm. Erê, di pola heftan de min ew peyda kir. Min gelek dixwast ku bavê min jî hebe. Di zaroktiyê de her kes dixwaze bavê wî hebe. Ma ne wisa? Bi taybetî dema ku şere dibêjin bê bav, an jî hinekan li ber te pestan bavê xwe bide. Dibêje vaya bavê min wisa û wisa. Min jî zanîbû ku bavê min hebû û heye. Min got ez ê bavê xwe peyda bikim. Dema Kurd ji vir bar kirin çûn cîranên me hebûn. Teterên Kirimê, xuşka wan Naîle jî. Bi hevjînê xwe re çû. Hevjînê wê Kurd bû, ew yekî giregir bû û xuşka wî jî bi Kurdekî re zewicî bû. Lê hevjînê wê neçû li vir ma û li vir jî mir. Peywandiya wan hebû û min biriya wan nameyek şande Kurdistanê. û nama min gehişt. Paşê bavê min bersiv şand ku ez bavê we me. Ez we qebûl dikim û dixwazim werim we bibînim. Me demek name dişand hej hevdûr e. Paşê peywendî qut bû. Lê dîsan min ew peyda kir. Çi qasê bîra min tevaya jiyana xwe ez lê geriyam û min ew peyda dikir. Cara pêşîn dema sala 72yan min bavê xwe peyda kir. Diya min hêsaq bû. Ew gelek şa bû. Me bavê xwe re wêneyeke xwe şand. Wêneyên 4 kesan, diya min, birayê min, ez û xuşka min. û dema ku ez çûme Kurdistanê, heman wêne hêl li cem wan mabû. Wan ew wêne nîşanî me kir. Ew hemû me nas dikir. Jin bava min me nas dikir. Hemû xizmên me jî. Ji ber ku min bi berdewamî peywendî li gel wan datanî.
لگۆری دەرفەتێ بێگومان. ئەم بسەر تورکیا را چوون لەسەر سینۆر دەردۆرە 30 مەرڤێمە کۆم ببوون و ئەم پێشوازی کرن. بە شابوونێکە مەزن ئەم پێشوازی کرن. لەوێر 5 برا و خوشکەکە من هەنە ji ژنباوا min ya dawî. Ji bilî wan beriya ku bavê min derbasî Sovyetê bibe, jina wî jî hebû û 2 keçên wî hebûn. Dêmariya min heye li wir, ew jî gelek ji dil ez qebûl kirib. Gelek diyarî dane min, pir xweş e, em pêşwaziya hevdû dikin her tim. Em çûn ziyareta Gora Berzanî. Paşê em çûn seredana serok. Sala 2005 bû, serok got em xizmê we yê herî nêzin, em tu cara we ji bîr nakin. Lê jiyane, zarên me hene, her yek ji wan berjewendiya xwe hene, kurê min li Kirimê dijî, ji xwe wê demê kurê min êdî li Kirimê dijiya. Keça min jî biçûk bû, min bi kurtasî hema bêje qeder. Ez niha tenê dijîm. Vaye keça min her tim tê seredana min. Zavayê min jî gelekî baş e, mîna kurê min e. Li şûna kurê min e bi rastî. Lê kurê min bi xwe li Kirimê ye. Em zû hevdû nabînin. Dibe ku ew dixwaze ez herim cem wî Kirimê. Lê ez ji vir naçim tu derî. Ew jî dizanin naçim tu derî. Ji bo min ev der pîroz e. Bi gotinê Nezîme xanim yek ji fermandarên pêşmerge jî li vê xaniyê dijiya. Nezîme xanim dibêje li Vrevskî û herêmên dinên Uzbekistanê gelek zar û neviyên pêşmerge hene ku hêşta nehatine peyda kirin. Kamişadadê Rûdaw, navçeya Vrevskî, Uzbekistan.